هەڤەڵنۆ ez ê çîrokê me yê Kurdan ji we re bibêjim çîroka xenga sê biran, çîroka sê qîzê devê ez ê we re bibêjim. Van çîrokana ji qoşgiriyê kaliko bapîrê me ji dêw bavê me re deng kirine, dêw bavê me jî ji me re zarê xwe re deng dikin. Em jî zarê xwe re deng dikin ê dibêjin ê xeberê didinê wan ha bi sed salan bi salan ha berdewam dike. Rokê qîzê gundî top hev bûne mavetê dikin. Nav qîzan da yekî tabî virtir kiriye. Tabî qîzan dibêje te kir, min kir, min nekir, wê kir, kê kir. Qîz dibe em ê ser dêw bavê xwe serê dêw bavê xwe son bixine me nekiriye. Kêkî nekiriye se ser birayê xwe ser dêw bavê xwe son bixin. Tabî qîz kulîk wê derê ser dêw bavê xwe ser serê birayê xwe son dixin. Yekî ser qîzika yekî ser dêw bavê xwe sonde dixe. Qîzikê din dibe ki tu çima ser birayê xwe sonde naxî? Tu loma te ter kiriye divê tu ser serê birayê xwe ser serê birayê xwe sonde naxî. Qîzik dibe ki birayê min tune ne. Birayê min tune ez serê bavê xwe û diya xwe sonde dixim ku min tir nekiriye. Na dibe birayê te hene tu derewan dike dema te ter kiriye. Tabi ev qîzika yek digîrê bi girî tere mal diya xwe dipirsî. Dibe anê wawa em qîzê gundî îro top hev bûnê me mavet kir nav qîzan da yekî tir kir. İşte wê got te kir wê waydin got min kir kirin ser min. Herkes ki ser dêw bavê xwe ser birayê xwe son xwarin min jî ser we ser diya xwe ser bavê xwe serê we son xwar min nekiriye min tir nekiriye. Wan gotin birayê te heye te dema te kiriye ba te serê birayê xwe son naxî. Anê van rast e birayê min hene. Qîzan min ev qîzana rast dibin dibe birayê te hene. Te çima heta çima min ra den nekiriye. Ev dibe qîzan min ev paş sê birayê te hene paş hev çiyayne. Ev çiyana hev çiyana pir dûr e. Min got navan keleman da navan daristanan şev birok gur hirç te dixwin tiştan herî. Miloma te ra den nekir. Birayê te hene ev qîzana rast dibêjin. Neyse qîzik digirê anê ez ê van birayê xwe bibînim tiştan bibînim dibe. Qîzika min dibe qîza min gur hirç hene ez dera tiştan te tenê bişînim tiştan bibî. Gotiye ez natirsim anê ez birayê xwe bibînim. Te heta namir den nekiriye. Dibe wê serê ez dera kera çamûrinê çêkim. Bi wê kera çamûrinê sar be paş hev çiyan da birayê xwe bibîne. Ama kêkê te pirs kir rêva tu yê xwe mezkine tu mê ço ço bibe. Te ku çûş ku ew kera çamûrê hev ra dikişî êsê tu nikayê herî. Tabi qîzek xelkî tere pir kilometran tere tabî rêva tere ve here paş hev çiyan birayê xwe bibînî. Ço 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 qîzik sêr dike ki ser herdê tişik dibiriqî. Qîzik tabi xar dibî çûş dibe û çamûra kerrî ki ev ra dikişî. Qîzik jî dike herdê. Tabi sêr dike hengilîskê digirî loma dibiriqî. Hengilîska zêrin ye. Bi girî tere mal anê waha dibe min ço ser herdê tişik biriqî min sêr kir ki zêr re hengilîska min girt kera çamûrînê jî hev ra kişî bin min da. Qîza min te ra negot me ço bibe ço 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 çûş mevê. Kêkî te çi herdê dîse kêkî tu rêvê dîse kêkî çi te pirs kirse dê cebabê medê cebabê bidêse meskînî ku tu mê reva herî. Ço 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 ku ço ku çûş mevê. Yoksa kera te hev ra dikişî tu nikwe birayê xwe bibînî. Neyse qîzik tabi tere diya xwe vera kera çamûrinê çê dike dizan ço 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 qîzik tere tere tabi êvareke tere paş hev çiyan da serwî tapî sêr dike ki hêla jêr de dûk heldikişî mala birayê dixe ye. Ta wê derê xwe paşan puncan wan çaliyan da vê dişêrînê qîzik divê birayê min derketin çûn îşte ez sêr kim kanê anahtarê dikine ku derê. Tawê bira
Sıvadan derdi kevinse anahtar akı dikin peşiya şemuga deri, peşiya deri, bine asıra kıcık, asır kıcık, halik kıcık dayına peşiya deri. Ve anahtar dikin peşiya şemuga deri, bine asır terniş. Tabi va hangası bran برای بخواه ترنیش سوی اناختار دیگری تره مال برای بخواه دمالی وان را خارن حاضر دکه وان دران تمیز دکه برای خواه هاتن سایوار تمی خویل شیرنی نیسه برا واقعیتی مالا ما تمیز که مرا خارن نتینی امرو که خواه وی شیرنی اما شتاو یا پیگرنی واقعی اجابتی مالا ما تمیز که وی خارن آمده که گوتیا سه براونه گوتیا برای کجک دیتا چهار چاوه تهره تو دو راکه و دو سیر که دو چاوان سیر که دو چاوان جو راکه و دیتا چهار چاوه نه کانه کیا بگره بانمه که تابی رادی کهوین چهار چاو جی رادی کهوی برای کجک وان سه برانه خنگا سه بران دسان ده مالوان دارن تمیز که خارنه وان را حاضر دیگه سه باش دیگه تره ارهان وان سه بران کله دیگه نیگه وان کله دیگه باش دیگه را بیسی نیگه وان دیش خواه ده هر در که بدر زن خواه شیرینی همان برای چارچاو او سه برانا برای چارچاو برای خجک زن ده کزی که ده پیرگیری تو کی چه تبا و bölüme ikinci bölümde söyleyeceğim. Bölüme düdüğünde az var gudari bikim desan ve bölüme yeke. Hadi rojbaş, şavbaş, barbaş.